شاندê Amerîkayê taybet bo Sûriyê îsan Goldratt aretkirina Amerîka ji vegerandina peywendiyan li gel rejima Esed tekez kir û got pêwîst e çareserkirina krîza Sûriyê diriya biryara navdewletî 2254 bibê. Îsan Goldratt dê hevdîtinekê de li gel televîzyona Sûriya got ku Amerîka di helwesta xwe de derbarê vegerandina peywendiyan li gel rejima Esed zelale bi tu awayekî Amerîka peywendiyan li gel rejima Esed venagerînê. ئەمریکا بە ئەشکەرە جوان وڵاتێن هەوڵ دەدەن پەیوەندی لەگەڵ ڕژێمە ئەسەد vەگەڕێنن گوتیە کۆت و سوودەکێ ji Sûriyê nakin. Herwiha Goldratt got ku rejêma Esed tu karek nekiriye ta ku şayanê dubare vegerandina peywendiyan bê. Amerîka armanc û biryarên civaka navdewletî derbarê Sûriyê bi bîra wan aliyantîneyên hewl didin li gel rejêma Esed peywendiyê vegerînin. Şandê Amerîkaya taybet bo Sûriyê got ku ئەمریکا تو ئالیەک ویان jî welatek han nedayeta ku peywendiya bi rejêma Esed re vegerînê. ئەمریکا piştevaniya tu welatekî nake peywendiyên xwe bi rejêma Esed re vegerînê. Îsan Goldratt got ku rêveberiya Amerîka tekez yel ser çareserkirina krîza Sûriyê diriya bicîkirina biryara navdewletî 2254 dikê. ئەمریکا ڕژ de li ser berdewambûna ferzkirina sizayan li ser rejêma Esed. Şandê Amerîkaya taybet bo Sûriyê got her aliyek û yan jî welatek sizayên Amerîkî li dijî rejêma Esed bin pê bikê. Amerîka li gorî yasayên taybet bi sizayên Amerîka li ser rejêma Esed wê wî alî welatî siza bidê. Derbarê gihandina alîkariyan bo Sûriyê Goldratt got ku pêwîst e rastberdeya navdewletî taybet bê gihandina alîkariyan bo Sûriyê diriya Sinûr Vewerê dirêjkirin. Tîma Amerîkî taybet bi gihandina alîkariyan bo Sûriyê li New York di kar de ye. Gelek pêwîst e mîkanîzma taybet bi gihandina alîkariyan bo Sûriyê werê dirêjkirin. Herwiha Goldratt got ku Amerîka piştevaniya diyalogê navbera aliyên Kurdî de li Sûriyê dike. Ew jî ji bo berqerarbûna ewlehiyê. Amerîka berdewam li gel opozisyona Sûriyê di peywendiyê de ye.